Jbo Genç Prodüksiyon. Jbo Genç Prodüksiyon hemen Servet Kaya و Adem Kaya. Menajerime, menajerime heval Servet Kaya. Bele ilo şaya heval Servet. Divanı mesele de zafer. Hul hemi serçava ser hatine. Hayır mübarek be. Emci. Böyle yüreğlerimiz farklı olduğu için arada sıra Türkçe de söyleyeceğiz. Yüreğlerimiz Zonguldak'ta geldikleri için. Zonguldak'ta gelen misafirlerimizi bekliyoruz halaya. Aynen. Biz misketi öğrendik de siz niye halay öğrenemiyorsunuz? Evet bir şey var canım. Can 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 can. Başına yarım heykela, başına dararım. سپاس به مزن شما را ماموسته هشام ماموسته مزن هوزان زکی هوزان زکی سب خاطر سر من ایگو بنده خیر حسینا یک به یکی میوانا جمالا شاید شبی بکوزه و یکی با موسیقی 100 میلیون شادی کرد یاری هر بیشی من یابا همین حتی فاشتن و شان یلک سپاس. Nedem lo güzelim vay vay. Sen öyle bir güzelsin ki canım ve cananım vay vay. Dokuz kardeşe değersin. Nedem lo güzelim vay vay. Sen öyle bir güzelsin ki canım ve cananım vay vay. Dokuz kardeşe değersin. Nedem lo güzelim vay vay. Hadi hadi sarpaşmışım. Hadi soli semra vay canım serpaydı soli semra. Yala. Yala. kardeşim. Can, hadi. Sen koy beşi. Bele bele bele. Bele biray bu ki hemen Servet Kaya menajerime. Zor spas. Bele genç prodüksiyonun patronu. Servet Kaya. Nasıl selametiye tamamen bana. Sabit selametiye komendi. O sesleri tamamen bana sesleri bu kuzavera. Nasıl selametiye tamamen bana hünemendi heja. Hemen zeki. Bu hemen Vedat. O nasıl selametiye koması bira. Bu sabit selametiye Muhozan Feyzo. Sesleri tamamen bana xura. Mahsus selametiye doktor Nihat doktor doktor. Sabit selametiye Fırat. Bu nasıl selametiye Sergovendi Soy Semra. Sen milokeri diyari mali abi her bir şey vay çay. Saz bir şey. Bir şey Serhat Çaya. Patron heyecan, bir şey patron. Her bir şey. Ferman reste kullanı, ferman ser fermandan. Bele bele Zabe Mali. Zabe Mali hemali vay si mahsus selamet tamamı nevana. Zabe selamet tamamı govende bu kozabe. Serseri tamam nevana ra bu kozabe ra. Ben şimdi diyari mali abi her bir şey her bir şey. Zabe Mali keko vay si. Ben pazarı hem kenarı govende diyari. Camışı konuşanın Ozan Beyzade beni. Neden o güzelim vay? Sen öyle bir güzelsin ki canım ve canım vay. Dokuz kardeşe eylesin neden o güzelim vay? Hele bir şey yapacağım. Vay.